Prensîpê çarê ji nama Petrûsya êkê geşekirina giyanî. Ji bo pêkve geşe bikin di guhdariya Xwedê de pêtivî ye ji pirtûka pîroz fêr bibîn li ser xwe û bi cihgîr. Petrûsê hinartî tîşkit êxte ser du layena. Nameyê nivîsît bû sertaserî împeratoriyeta Romanî, pêtivî ye bi şêwekê binecih li ser vî prensîpî bijîn bi şêwekê taybet her wekû hatî nama êkê beşê duwê ayeta êk. Ev ca her kînê, her fêlbaziyê, du riyatiyê, zikreşiyê û her corekê buhtanê ji dilê xwe bihavêjin. Êdî wekû zarokên sava dilê xwe bibine şîrê ruhanî yê bê sexte. Da bo qurtalbûnê werarê pê bikeyn madem hewe tam kiriye ku Xudan yê baş e. Petrûs dupat diket heman peyvên Pawlusî bo xelkê Korintos bêşte wan demê digel Hewe hîn zarok bûn û heta nûke ez bo hewe dinivîsim û hêşta hîn zarok im. Bi şêwekî mecazî başî giringiya vexwarina şîrî peyvê diket. Bê piştevaniya xwe bo wan derdibirît bo temamkirina fêrbûna peyvê. Ji bo hindê bi rastî rengvedana Mesîhî bin. Petrûs Tiştên giring dibêjît, demê em pêk ve werarê bikin, hejêkirina şîrê peyvê de pêk ve geşê bikin. Çinku me pêtivî bi êk û du heye. Petrûs çext li ser ayetên 4 û 5 diket. Hîn xwe nêzîkî wî dikin yê ku berekê zîndî yê evet berîkaneka mecazî ye ku Mesîh berê binaxeye eve zor ya giring e. Bibînin Petrûs çi dibêje. Hîn xwe nêzîkî wî dikin yê ku berekê zindî ye yê bê redkirin ji layê mirovan ve, lê yê hilbijartî wiha giran e ji layê Xwedê ve. Basî Mesîhî diket wek berekê zindî. Paşê axiftina xwe pêk ve girê didin. Ev ca hîn jî wekû berê zindî bû. Xaniyekê ruhanî dihête bestin da bibîte kahinên pîroz bi rêka Îsayê Mesîh qurtal bîn, ruhanî bîn, cihê razîbûna Xwedê pêşkêş bikeyn. Cihê serinc rakêşanê ye. Bi mecazî basî heykelî diket. Hindek şînwar ji heykelê Hîrodîsî û ew birîn bi kar înan. Lê her wekû bawerdar dihêne fêrkirin, em ên berê zindî. Petrûs destewaja mecazî bi kar diînit. Berê zindî pêk ve ke henû tê pîroz e, ava diket. Qurbanê giyanî bi rêka Îsayê Mesîh ji layê Xwedê ve qebîl kirîne. Ev qurbaniyên giyanî çi ne? Pawlos di têgehiştina harîme diket. Dibêjît, Divê giyanê xwe bi Xwedê pêşkêş bikeyn. Wek qurbaniyekî zindî. Me qurbaniyê giyanewera nînin. Çimku Mesîh bûye qurban û em qurbaniyê zindî ne di leşê Îsayê Mesîh de. Ev e derbirîneka mecazî ye, metaforyek e ke Pawlus hinartî bi kar înaye. Ev e leşê kenîsê ye. Ew ê Pawlus hizir ji dadkirinê demê ev peyve nivîsî. Di boçûna min hizir di hindê de dikir, ewa li Orşelîmê rît da berî çend salan demê kenîse ji dayik bû û ewî witar û fêrkirin pêşkêş dikir. Li Încîla Yûhennayê dibêjêt, Ew dê hewe fêrê hemî tiştan ket û hemî tiştên min gotîne hewe ew dê înte bîra hewe. Û demê Mesîh serkeftiye esmanî giyanê pîroz firê kir, Petrûs bi palpiştiya giyanê pîroz dest bi fêrkirina heza Xwedê kir. Neşiya bêjît, Pertûk xwe yên pîroz veken. Li sifrê karên hinardiyan çiko nehatibû nivîsîn, min divê bêjime hewe Yûhennayê Mizgîniya Încîlê nivîsî. Piştî Îsayê Mesîh giyanê pîroz hinartî, piştî çend salan. Peymana nî nehatibû nivîsîn, lê giyanê pîroz peyva Xwedê radigihand. Wildîf Lûqay Mizgîn gehêner ji ber otara Petrûsî nêzîkî 3000 kes bawerî înan û pertûka pîroz li karên hinartiyan beşê du ayeta 42 dibêjît. Ewan xwe bo guhdariya fêrkirinên hinartiyan. Li destpêkê hinartiyan bi îlham bexşîna giyanê pîroz diaxiftin. Paşî Petrûsî heman name dinivîsî bo ewa giyanê pîroz radigihandî. Û evro ev ragihandine di peymana nî de ya hey. Dibêjît, Ewan xwe bo guhdariya fêrkirinê kirîn hinartiyan jiyana hevpişkî. Ev e ew rehend e ku peywendî bi peywendiyan ve heye ku xizmeta êkudu bikeyn. Demê kerkirina nanî û nivêjkirinê bi rastî wan êkudu ava dikirin. Pawlos nama xwe da bo xelkê Efesos beşê çar ron kiriye û dibêjêt, Lê em rastî bi hejêkirinê bêjîn da di her tiştekî de wara rê bikeyn. Beref wê ve yê ku ser e ew jî Mesîh e, ku bibîn mîna Mesîhî. Ji wî ye hemî leş. Pawlos leşî wekî mîtaforekê mecazî tê bi kar înan. Petrûs mecaziya avahî û heykelî bi kar înaye. Ji wî ye hemî leş xwe pêk ve digirît û bi harîkariya her gehekê dihête girêdan û demê her endamek karê xwe diket, leşî werar diket û di hejêkirina da xwe ava diket. Pawlos û hindek nivîsevanê dî li peymana nî ev têgehe berev pêşvebirin wek xêzanek yan grûpek ji bawerdaran xizmeta êkudu biken, xwe pêşve bibin. Ev e me berev pisyarekê dibet ew jî, çi dê rî det demê kenîse serincê li ser fêrkirina pertûka pîroz biket yan pîte bidite peywendiyê karîger û piştguhkirina fêrbûnê? Ya min divê bêjim her du giring in. Fêrbûn babetekê serekî ye. Lê zanîna eqlî nagehîte dilî û nabîte serboreka zindî. Ev e dibît egerê zanînê û dê bîte bawerdarên akadîmî û eger me pîte da layê peywendiyan tenê me êkûdu qebîl kir û me êkûdu xweş viya. Bê peyva Xwedê ev çende dê me rakêşît fêrkirina direw. Vê şêwey em yê tiştekî ava dikeyn li ser serborekê ne li ser peyva pîroz. Ev çende me diradikişte peywendiyeka dîr ji heza Xwedê. Êkiş ewa di hizra Petrusî de Demê gotî peywendiyên gelek di êk di baş in. Têgehê hejêkirina birayane bi kar îne lê got divêt hîn di dil de paqij û bi jîn bin û peyva exabiye bi kar îne xoşewîstiya bi qurbanî dan. Eve bilindtirîn astê viyanê ye li dî fêrbûna Petrusê û Pertûka Pîroz. Me pêtêvî her du serbûra heye. Me pêtêvî bi xwendina Pertûka Pîroz heye da ku li dîv heza Xwedê biçîn. Me divêt yên karîger bîn. Me pêtêvî peywendiya û hevpişkiya birayan û fêrbûna pêtêvî. Me pêtêvî bi vê rêzbendiyê heye, peyva Xwedê û peywendiyên birayane û hewbeşî digel êk hebin. Bila evî prensîpî wera ra giyanî dubare bikeyn. Ji bo pêk ve geşe bikeyn di guhdariya Xwedê de pêtivî ji bertûka pîroz fêr bibîn li ser xwe û bi cihgîr. Reng e neçar bibîn evî binemayê hemwar bikin û bêjim, Sereray fêrbûna pertûka pîroz me pêtivî heye ku êkûdu ava bikeyn.